Kurdî Kurmancî Pirtûka Xwendin û Hîndariyê du, Rûpel 14, Ders yek C. Hîndarî 17. Serhed îro pir fîtos e. Wey Serhat tu îro pir fîtos î. Ka bêje te van cil û bergên modeyên nû yên sporê ji kîjan mexazeyê kirîne? Ji mexazeya Konfeksiyon Welat. Li min hatine ne wisa? Weyş! Hem jî çawa? Konfesyon Welat çixas lê hat. Spas Banu can. Dîsa hingiv ji zimanê te dibare. Ma te li erdê zêr dîtiye ku van cilên bi marqe û pir biha kirîne? Zêrê çi? Pereyên bavê wî pir in. Serhed her carê wî dixapîne, tomarek pere jê distîne û van marqeyên biha dikire û paşê jî. Û paşê jî? Paşê jî tê ba me fortan dide xwe. Bi taybet li ba evîndarên xwe. Bila hemû marqe qurbana evîndara bin. Ma ew nebin ez ê ji bo kê li xwe bikim? De em dizanin ka tu ji bo kî li xwe dikî lo vêca li me fortan meke, navên marqeyên xwe bibêje. Mesela ji montê dest pê bike. Mont safî çerm e. Ne çermê adî, çermê xezalan û marqe jî wekî ku li ser milê wî nivîsiye Dolce Gabbana ye. Ez dizanim, na hûn meraq dikin. Ez ên din jî bibêjim. Jens Lewis 501. Kurtek jî Pierre Cardin e. Ne teqlîd, heqîqî ne a. Em dizanin merqeyên te heqîqî ne ku te tomarek pere xerc kirine. Tenê ehmeq dikarin ji bo tiştên sexte tomarek pere xerc bikin. Bêaqil jî ji bo marqeyan. Ma di serê John Travolta de aqil heba, hemû serweta xwe radizand ji bo cil û bergan. Wey! John Travoltayê min, te marqeyê berçavkên xwe jî bîr kir. Keçê, way tu nabînî li ser camê berçavkê nivîsiye Chanel. Serhed, de dev ji fort û mortan berde lo, pereyê xwarin û vexwarinên me bide em rabin. Serçavan, bila Serhed qurbana we be.